olarak ortaya çıktı. Hemleyeke kûr e ku derketiye rojavê. Lê nekarîn ku wên bişkînin. Di salên notê de gelek kes dijî sosyalîzmê de kar kirin û tekeziyê li ser sosyalîzm û tekez li ser mirovetiyê kir û min jiyana xwe ji bo ji nû ve avakirina vê yekê terxîn kiriye. Ev xebata ku heta nehatiye îro niha îro gihiştiye qonaxeke mîrat. Pêwîst e ku em bi rastî xwedî li vê mîratê wergirin û ev jî dibe sedem ku êdî sosyalîzm ji mîratekî derkeve û bi rastî bê nirxandin. Niha ev mîrata sosyalîzmê hem ji bo aştî û hem jî ji bo avakirina civaka demokratîk pêwîst e weke mîratekî giring bê nirxandin û di vê mijarê de jî teoriyên internasyonal divê bi cidî bêne bicîkirin. Her wiha di vê di sala sedsala nozdeh de heta niha sîstema hegemonîst eger bi berfirehî jî xwe bi cîh kiribe nekarîn ku hêlekê baş pêş ve bixin. Lê niha êdî kapîtalîzm ev krîzek nîne û Tiştekî gelekî kûrtir e. Her wiha ev tundûtîjiya ku di dewleta netewî de heye, kapîtalîzm êdî nikare tenê bi sedemên aborî bête nirxandin, dikare di mijarên sosyalîzm û kapîtalîzmê jî nayê şirovekirin. Her wiha ev yek dikare di mijarên rojevê de gelekî bi başî bê nirxandin û ev nirxandin divê Ez rexneyan ji Marx nagirim. Di serdema wî de dîrok weke serdema niha nehatibû şirovekirin. Her wiha di serdema pêşketina kapîtalîzmê de jî tevî vane hemûyan jî Marx dîsan karî ku îdeolojiyeke xwe ya bi cidî û bawerbûna xwe pêşkêş bike. Her wiha. Ev eger em bikaribin vê serdestiya ekonomîk û ev em nikarin tenê vê mijara civakî tenê bi awayekî civakî pêş ve bixin û gelekî encamên zehmet ji encama dewleta netewî de derketine. Her wiha ez gelekî rêzê ji xebatên Marks digirim û her wiha ez dizanim ku ez Marks û Marksîzmê ji hev cuda dikim. Marksîzm û real sosyalîzm û ev sosyalîzmên din piştî vê ku em hest pê dikin heye di rojevê de. Yanî ev tişta ku di hemberî sîstemê de hatiye bihêzkirin û mirov li hember di nava civakê de gelekî xwe bihêz kiriye divê careke din ji ser li nû ve bê nirxandin. Her wiha em dizanin ku di sedsala 21ê de Marks ji esmana nehatiye û ev li ser ev erd û nîgariya Mezopotamya û li ser bingeha vê de ye. Her wiha ev pêwîst e ku destpêkê em vê destpê vê mijara dîrokî şirove bikim. Ji ber vê yekê pêwîst e ku em sîstema ku niha heye bi rastî bibînin. Hinekî nirxandinên arkeolojîk û şûnwarnasiyê nîşan didin ku ev civakên ku li ser destê jinan û bi navendgêrîbûna jinan pêşketine di rojevê de hebûne. Ev di mijara Dîrokê de gelekî tiştekî xirab bûye û her wiha ji ber perspektîvên demên borî yên dîrokê eger em derkevin rojevê û kapîtalîzmê çareser bikin, ev tenê nikare bo wan hevkêşe û dijheviyên civakê bibîne û her wiha ji ber berfirehkirin û pêşxistina sîstemên û çekên Kîmyayî li civakê de bû sedem ku xwezayê talan bikin, her wiha dikare bibe sedem ku nifşa mirovan bi dawî bîne. Her wiha niha ji pêwîst e berî her tiştîkê ku. Ji ber vê yekê ev tiştên herî destpêkê yê ku em pêş bixînin weke komînên ku hebûne û di niha di vê ev destên ku ji bo kesên zulmlêkirî hatiye dirêjkirin divê em van binirxînin. Tevî vê yekê em dibêjin ku ta mêjû ne xebata çîn û pêkhateyê ne ev bi milyonan salên berî niha ve dest pê kiriye û di navbera gelekî çaxên cuda de berfireh bûye û pêwîst e em wisa bixwînin û binirxînin. Ev konferansa me ji bo ku bikaribe destkefteke teorîk û her wiha nêzîkbûneke siyasî ya nû bi dest bixe, gelekî gotûbêjên giring di nav de vê bêne kirin. Di vê qonaxê de ev materyalîzma guftûgoyê ku dibêje pêwîst e ev gotûbêjên klasîk jî hinek qonaxan derbas bikin, ev mijarên ku hevdû red dikirin nayê bê bin. Divê em van civaka bin ku hevdû temam dikin. Ji ber ku pêwîst e dewlet burjuwaz nebe. Yanî li rastî de pêwîst e mentiqek nebe ku ev hevkêşeya ku heye ji nav bibe. Pêwîst e em vê biguherînin bi tiştekî ku hevdu temam bikin. Her wiha rêya diyalîgê divê çareser bê dîtin û Her wiha çareseriya civakî tiştekî bi bandor e. Her wiha di vê mijarê de pêwîst e ku dewletên sinfî û her wiha serkeftina sosyalîzm û resosyalîzma di vê sedsalê de jî li ser vê bingehê birêve diçe. Ev dewletçiyên sosyalîzm eger dewletê bi dest bixin nekarin. Her wiha ji bo diyarkirina mafê neteweyan û her wiha ev Polîtîkayên burjuwayiyê gelek hatine taqîkirin û her wiha awayê dewletên neteweyî de jî gelekî pirsgirêk derxistine rojevê. Ji ber vê yekê em vê yekê şirove dikin û ez vê dibijim ku ji bo civaka demokratîk û her wiha ev sosyalîzma civaka demokratîk ku em bikaribin vê yekê ev rêya rizgariyê ye. Ji ber vê yekê dewlet û komara demokratîk û her wiha Azadiya jinan û jîngeh ve her wiha beşdariya civakê divê carekê din ser li nû ve bê avakirin û baweriya min bi vê yekê heye û min ji ber vê ev rê daye ber xwe. Ev rêya me ya ku me daye ber xwe bi baweriyeke kûr û her wiha ji bo ku hemû alî bikarin bigihin mafên xwe ev jî dibe ku sedema programeke sosyalîst bi dest bixe. Her wiha Peywendiyên navbera sosyalîzma demokratîk li gel dewletê jî divê careke din ser li nû ve bêne avakirin. Her wiha pêwîst e weke peywendiyeke demokratîkbûna dewletê bêne şirovekirin. Her wiha dewleta Komara Demokratîk jî ev tişt nerînekî hema wisa hêsan nîne. Pêwîst e ku di çarçovaya xwe biguhere û pêwîst e bibe pêkhateyek Ku bikare xwe birêve be. Her wiha di nava dewletê de pêwîst e guhertin û pêşkeftin bê û divêst e civaka demokratîk careke din bê avakirin û li ser vê bingehê ve divê maf bêne bicihkirin û bingeha azadiyê bê danîn. Her wiha hiqûq di navbera dewlet û civaka demokratîk de ava û mekanîzmaya vê peywendiyê ye. Her wiha di heman demê de avakirina Komara Demokratîk û rewşa wê ya civakî û careke din ya civakî û bi yasayîkirina wê li ser xwe digire. Ji ber vê yekê ev helwestên ku min niha ve daneye rojevê entegrasyona demokratîk û rexê wê yê yasayî ye. Her wiha divê careke din mafê bineretiyê yê civakê li ser vê bingeha yasayî û li ser vê bingeha wê bêne avakirin ku sê xalên sereke li xwe digire. Yekem yasaya hemwelatîbûna azad, yasaya aştiya civakî û her wiha yasayên azadiyê. Divê ev sê bêne bicîhanîn. Her wiha divê ev normên ku hene bibe sedem ku civak destkeftan bi dest bixe û qazanca bike û her kes jî bikaribe azadiya xwe ya tek bi dest bixe. Ev banga Civaka Aştî û Demokratiyê ku min dest pê kiriye civak bangeke ku dikare dîn, mezheb û ev diyalog û muzakereyê le dê bikare serkeftî be û gelek destkeftan bi dest bîne. Heta ev sosyalîzma ku min behs kiriye dê bikare vê jî pêş bixîne. Dê bibe sedema avakirineke pozîtîv û her wiha ev jî vê bibe sedem ku bi rêya Gotûbêjên demokratîk vê bê bidestxistin. Her wiha heta ku em nekaribin bi demokratîkekî kûr dest bi gotûbêje bikin û sosyalîzmê ava bikin gelek zehmet e ku em bikaribin baweriyê bi sosyalîzmê bînin. Lenîn jî di digot ku heta ku demokratîkekî kûr nebe tu nikarî sosyalîzmê ava bikî. Ji ber vê yekê ez careke din hêvî dikim ku hemû ev kongreya we serkeftî be û careke din silava ji bo we hemiyan dişînim. Bi rêya we jî. Silav ji bo hemû beşdaran dişînim.